Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. Careke din dagirkeriya Tirk û çeteyên wê êrîşên xwe li seranserî kantona Şehba û navçeyên Şera û Şêrewa gur kir. Di encamê de birîndar û şehîd ji koçberên Efrînê û xelkên Şehba çêbûn. Her wiha tevgera balafirên keşfê û yên şer li ser esîmana Şehbayê nehatiye rawestandin. Guhdarên hêja em ê di xeleka xwe ya îro de li gel mîvanê xwe li ser vê mijarê rawestin. Mîvanê xeleka me ya îro cîgirê Hevseroketiya Meclîsa Kantona Efrîn û Şehba Heval Cemal Reşîd tu bi xêr hatî. Sax bî, ji bi xêr bim. Belê spas. Belê heval Cemal ji xwe yanî di rewşa ku li Şehbayê tê jiyankirin bi taybetî di van demên dawiyê de êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li ser herêmê pir zêde bûn. Em dixwazin zêdetir rewşa li herêmê bi kîjan awayî ye bi taybet herêma Şehbayê hejmarekî pir zêde ji hem xelkên herêmê hem koçberên herêmê Heye ev êrîş bi xwe re çi anî, zirarên ku hatine çi bûn, rewşa herêmê bi giştî di kîjan astê de ye? Silavê me jî ji hemû guhdaran re hene. Di rewşa dawî de eslande yanî ji roja koçberkirina gelê Efrînê herêma Şehba de yanî her wext topebaran çêdibe, her wext êrîş çêdibin, ti carî qut nebûye. Lê ema di milkî de jî girêdanî pêşketinên û têkiliyên siyasî di navberê dewleta dagirker a Tirk û navberê dewleta çi rejîmê dibe çi dewleta Rûsya dibe. Yanê ti carî rewşa Şehba û rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji hev nequte. Yanê her wext miletê ku di hundir vê cina de ciyan dike yanê ti aramî 100% di vê alana de tune ye. Ji ber ku ji milkî de rewşa şer di hundir Sûriyê de hîn xelas nebûye. Ji milkî de bercewendiyê vê dewletan hîn yanê temamî gor hew dixwazin nebûye. Fe ji ber wê yanê her wext êriş hene. Ema zêdetirî êrişên ku niha zêdetir li hember gel hişkayîkî tê de tê bikaranîn yanê bêtirî milekî. Ji milekî de berxwedaniya ku hêza rêzgarkirina Efrînê di çeperên şer de tê kirin. Û ne îmkaniya hêza dagirker tev çeteyên wê li hember bersîvdayîna hêza rêzgarkirina Efrînê. Ji milkî di de demê dandin û istandin navbera tam dewleta Tirk û rejîmê de bi ser neket, li hember wê carik din hişkayî bi ser gel dihat. Taban qurbaniyê vê êrişan gî jî piraniyê wan em kên bê bi temamî jî însanên sivîl in, însanên temenmezin in. Taban hin ji milekî de zirarê madî dibe, him ji milekî de zirar di hundir mirovên ku di hundir herêma Şehba de ciyan dikin. Yanî topebaran jî bi her rengekî, yanî ji milekî de bi rêya teyarên keşfê çêdibe, ji milekî de bi rêya ofîsan çêdibe, ji milekî de yanî bi rêya qezîfan û tangan çêdibe. Yanî demê ku hevêrişan jî çêdibin ti carî yanî navbera sivîl û hêzên eskerî Bilakis yanî em dibînin yanî milekî vê êrişan dixwaze milekî siyasî encam bigire. Yanî çiqas kê nibê dextê li koçberan bike, çiqas kê nibê valetîkê di navbera rêveberî û koçberan de çêbike, pirsgirêka derbixê. Fe ji bo encamên hana dewleta Tirk bi ser xwe bixe, yanî hişkayîkî pirî mekin li hember gel tê bikaranîn. Û me got jî yanî ji destpêka koçbername heya niha îmkên bi dehan û em kên nibîn gişt mijarê sedan jî însan şehîd ketin di encama vê topebaranê de. Yanî ne însanetiya dewleta Tirk zatî dîroka Tirka bêlî ye. Yanî tim bercewendî dewleta Tirk li ser xwînî gelan hatiye, li ser fatûrê ku gelan didin dewleta Tirk yanî di hindir programê wê de xwe nû dikê xwe mekin dikê. Lê ema li hember vî gî jî hîn yanê berxwedaniya gel berdewam e. Heta niha tiştê ku dewletê dixwest di encamê vê topebaranê de bigirê, ti encam li ser erdê yanî çênebû. Yanî ti koçberî we mekin çênebû. Lê ema dîsa jî milet yanî em dibînîn xaseten milê zarokan yan di tirsikê de ciyan dikin. Yanî demina de mijarê dibistana dera em mecbûr dimînin li ciyana hinekî batlane bikin çend rojan. Mesela me tenduristiyê yanê zehmetî heye demê êrişin wana çêdibin hîn tengasên çêdibin. Yanê gel zirarekê êşekê li dibînê lê ema yanê encamê ku siyaseta dewleta Tirk û çeteyên wê dike yanê gel giştî wê ferqê yanê ve ji ber wê li hember vê êrişan hîn hêza berxwedaniyê zêdetir dibe. Belê heval Cemal dixwazim yanî di van êrîşna de belkî me jî anî ziman ku birîndar û şehîd çêbûn yanî hejmarek hebû. Agahiya we jê heye ku çiqas birîndar bûn, bi taybetî piraniya wan ji koçberên Efrînê bûn? Ê ku medenî şehîd ketine, niha du heb şehîd ketine, hewna medenî bûn. Ema me mijarê birîndaran yanî bêtirî heft heşt însana birîndar bûn. Hin ji wan birîniyê wan sivik in. Piraniyê wan jî di kampa de ne. Di hundir kampa de yanî rastî topebaranê hatin. Yanî heta demekê mijarî kampan yanî di programa topbarana dewleta Tirk de tune bû. Lê ji demekê vir de de yanî nema ferqê dike navberê miletî kampê bûye lê miletî ku di hundir mala de ciyan dike. Fe ji ber wê yanî vê carina heta miletê me yî kampê rastî hîn birîndar hatin. Birînên hene îmkane û derfetê me hebûn di hundir alanê de em wan derman bikin. Hinek birîndar jî hene em mecbûrtî man derbazî Helebê bikin ji ber ku tesîrê dorpêçkirinê li ser aranê tiştine hê di nav destê me de tune. Em mecbûr bîn yanî hin birîndara derbazî Helebê jî bikin. Belê heval Cemal jixwe yanî êrîşên ku tên çêkirin ne nû ne li ser herêmê yanî bi taybetî zêdetirî şeş salan ev êrîş li dijî koçberên Efrînê tê çêkirin. Çima ev yek yanî hûn vê yekê çawa dinirxînin li rex ku zêdetirî şeş salan koçberî heye, derfetên jiyanê yên zehmet, di heman wextî gelek aliyên din bandora wê yekê heye, çima yanî ewqas bi vê rengî êrîş hene? Zêdetirinê hişkirinê êrişan yanî ji ber çi bû? Ji ber ku bi çi rêbazê hat gelê ku di hundir xastan koçberên Efrînê û hin koçberên alanên din di hundir Şehba de ciyan dikin, bi çi rêbazê hatin ku valatîkê têkin nav bera rêveberî û gel ku gel ji vir carik din koçberî alandin din bibe, di vir de valatîk çê bibe, dewleta Tirk carik di kênibê Li hevatinê mentîqe li hember mentîqê çawa bi Rûsya û rejîmê re kir kê nebe li hundir Şehba de carik din ji bo têkiliyan navberê wan û dewletê pêk bînê. Ê hev tişta jî pêk natê heger gelê hundir Şehba yanî gelê Efrînê ku koçberî Şehba bûyî carik din ji vir koçberî cinde nebê. Fe ji ber wê yanî em dibînin di hundir vê şeş salina de roj rûwê êriş zêde dibin. Rêbazên şerê taybet di nav gel de yanî heya niha neskinîne. Yanî çi bi rêya acanan e, çi bi rêya însanên xayînin e, çi bi rêya ku însanên me wek rêveber yanî hatin hedefgirtin ji yalê keşfên dewleta Tirk de. Di pir cina de yanî hêzên ku di hundir mentîqê de Ji bo bedelî ku kênibin aramîkê di hundir mentîqê de çêbikin di cina de bîn alîkar bi dewleta Tirk re. Ku kênibê tiştê ku dewleta Tirk dixwazê di carik din koçberkirina gelê Efrînê di hundir Şehba de koçberî dibikê, milet ji ser hev derbixê, li vir rêveberiyê zeîf bêxê, kênibê carik din pêlanên ku di dema destpêkê de nikarî bikira. Dema dagirkeriya Efrînê kirî aslande yanî li ba Tirka yanî digot me valatîk çêkir nema miletê li dor rêveberiyê xwe tû bibê carik din kê nibin quwatikê çêbikin sîstemek xwe çêbikin carik din qonaqa berxwedaniyê dest pê bikin fecber wê hişkayî ku di hundir Efrînê de dewleta Tirk û dinyê tev de ji wan re rê vekir bawer nedikirin ku hevgela wê carik din li dor rêveberiyê xwe tû bibê carik din kê nibê hêzekî xwe yî çêbikê carik din kê nibê Vegera Efrînê di karê xwe yê rojenekê yanî rabûn û rûniştinê wan ji bo rêzgarkirina alana Efrînê û hemû alanên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de. Fe demê ku gel bi vê rengî li dor rêveberiyê xwe top bî û rêveberî jî ji wan re bersîv derket, fe rê li pîşa dewleta Tirk yanî em dibînin nema xêrî ku bi yalê eskerî û bi îstîhdafkirinê çi medeniya bûye, çi zaroka bûye, Yanî di pir cina de heta ciyê ku medenî lê top dibin, em ser dikin rastî êrişên dewleta Tirk tên yanî. Yanî mînek dihol gundê mezin yanî dîsa bi rêya teyareyên keşfên întîharî dîsa şahîk li wê gundî hebû. Li hember wan yanî dîsa ew teyara keşfê hat tevcîrkirin. Yanî em dibînin yanî di netîceyê ku şikandina dewleta Tirk Tirk wek me gotî li ser her mijarekî ku kanî di dir vir de yekê bi pêk bîna yanî carek din hişkayîkî eskerî li hember gelê medenî pêk tînî. Belê heval Cemal ji xwe we jî anî ziman ku yanî di van demên dawiyê de ji xwe ji şeş salan ve bi taybet di van demên dawiyê de êrîş pir zêde yanî bi rengekî hovane li ser herêmê tên meşandin. Li hemberî vê yekê bêdengiya hikûmeta Şamê û hem jî Rûsye ku wek hêzên li vê derê li herêmê hene belkî gelek caran ku nuqteyên rejîma Sûriyê jî hatine hedefgirtin, hinek leşgerên wan jî birîndar bûne, jiyana xwe ji dest dane. Dîsa jî li hember wê bêdengiyek heye. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Çima ewqas bêdengî? Mijarê bêdengiya di hundir şerê Sûriyê de yanî li pir yaliya me dî. Yanî çi di alana me yê Şehba de dibe, çi di Bakur Rojhilatî Sûriyê de dibe, heta yanî carina di milê bajarê Nîzamê de dibe. Fe me got yanî hemû aliyên ku di niha li ser erdê li ser erdê Sûriyê ku ciyê xwe girtine, yanî hemû ji bo berjewendiyê welatê xwe dişolin. Yanî muxetetê di wan hene, pêşerojê di wan ji xwe re çêkirine hene. Li ser wê esasê karê xwe pêk tînin. Fe bêdengiyê ku li hember vê êrişan dibe girêdanî mesela siyasî ye. Yanî em dibînin ji roja ewil de heya niha têkilî di navbera hikûmeta Şamê û di navbera dewleta Tirk de qut nebî. Li ser her mijarekî heya ku li vê dawiyê em dibînin yanî tiştê ku ji dev hikûmeta edaletê û ji Erdogan derdikeve yanî bangî Şamê dike, bangî lihevhatina bi Şamê re dike. Yanî nema ku şûna Erdogan digot em ê hêza Şamê bişkînin, hikûmeta Şamê bişkînin, em ê herin camiya Umewî li mêkin lê ji bo berjewendî û siyaset û demê hemû pêlanên dewleta Tirk li erdê ketin, li hember wê mewqifê wan em dîn tam hatin gewirîn, carek din bangî Şamê dikin. Banga Şamê jî ne ji hêza dewleta Tirk tê. Yanî mila gelê me baş zanibê demê hevserokê hikûmeta edaletê Erdogan û hikûmetê wî bangî Şamê dike, feheva ji zeîfbûna dewleta Tirk tê. Yanî em dibînin dema ku hêza wî mekin, dema ku mudexele hemû dewletê di ereb dikirin ji nav wan de dixwestin carek din xewn û xeyala dewleta Osmanlı biftirînin. Wê demê aşkere yanî şikandina Şamê dikir, piştgiriya gor û hew dibêjin piştgiriya gelê Sûriyê dikir. Ema niha aşkere bangî Şamê dike. Ema yanî çeteyên ku bin navê Şoreşa Azad ew Artêşa Azad de ban dikirin. Yanê di destpêkê de hin însanên di nav wan de jî hebûn. Lê ema demê çetetiya wan aşkere bû li ser siyaseta dinyê. Em dibînin li hember vê bangên Erdogan li dewleta Şamê dike, xwe dikin weke inî nebîstine, weke inî aj wê meselê tune ne ji ber ku yanî tiştî azad di nav wan de nema, tiştî şorişgertî di nav wan de nema. Hemû bûn çete û destpêkê de jî wena bû ema li vê dawiyê Yanî hat aşkerekirin ku çeteyên fermî ne bi destê Erdogan karê Erdogan dikin. Fel milî Rûsya bûye, 40 milî Şamê bûye em dibînin bi deha wan jî mecmuatin çêkirine ji bo karê xwe dikin. Fe wê demê mesela însanetiyê û mirovahiyê di nav bernamecên vê dewletna de tune ne. Yanî berjewendiyê xwe wê çiqas kê nibin berjewendî xwe yê siyasî li ser erdê bi kar bînin, dengkirinê wan û tesrîhiyê wan jî gor berjewendiyê wan ê siyasî ne. Fe ji ber wê em dibînin çiqasa êriş çêdibin û we jî anî ser ziman îmkên bi bi dehan jî eskerê di Sûrê yanî li restî wê topebarana hatin û ciyana xwe ji dest dan. Lê ema li hember wan her tiştekî jî em dibînin ti persîf ne ji hikûmeta Şamê derdikeve û ne ji dewleta Rûsyê ê ku Al esas yanî damênê mentîqê ye ku mesela yanî harkirina şer gerek çênebe di ciyê ku Rûsya lê. Lê li hember wê gî jî ji bo mesela siyaseta wan û berjewendiyê wan ê siyasî em dibînin yanî ne ti tesrîh ji wan derketin û ne li ser erdê kênî bûn yanî ti bersîv bi dewleta Tirk dana. Belê heval Cemal ji xwe we jî yanî di nav axaftina xwe de jî anî ziman ku li ser hemû astan eger li Şehba ango di hundirê Efrînê de kiryar li dijî xelkên Efrînê tên. Ev êrîşî bi hemwextiya ku berdewamkirina van kiryaran li dijî hem dîrok hem çand û nasnameya gelê Efrînê li wê derê tê yanî li wir pêlanên qirkirinê pir mezin di hundirê Efrînê de jî tên meşandin. Ev yek sûc û pêlanên çawa ne bi taybet li dijî xelkên Efrînê, koçberên Efrînê yanî girêdaneke van çawa bi hev re heye di hundir de kiryar li vir êrîşên ewqas giran li dijî xelkên herêmê tê pêkanîn. Me got yanî piştî haqasa pêlan û der tiştê hatî aşkerekirin ina mesela Girêdana ê ku di bin navê Artêşa Azad de kar dikin, însanên çete ne. Tam 100% girêdanî siyaseta dewleta Tirk ne û ji bo berjewendiyê dewleta Tirk bi kar tînin. Fe wê demê ji bo dewleta Tirk her însanekî Kurd dijmin e. Di nav wî de dibe, dervayî alanê wî de dibe, li ku dibe her însanekî Kurd dijmin e. Û xasatan yanî siyaseta ku bi ser Efrînê de hatî, bajarekî wek Efrînê bi cografiyeta xwe, Haqasa hêzên eskerî ku bi ser Efrînê de ji bo Efrînê dagirker bike, fe piştî dagirkeriyê siyaseta wan î rast bêlê dike. Ew siyaseta çi ye? Me got yanî çawa wê kê nibê li ser xwîna gelan wê berjewendiyê xwe û mesleheta dewleta Tirk pêk bîne. Fe wê demê gelê me yê di hundir Efrînê de. Ji ber ku hin fesaîlên me yî kurdî di bin navê ENKS'ê de şûna ku li wir xwedîderketin li gelê kurd bikin ama hem jî di hindir teserûfatê wan de tiştê ku ser erdê bi kar tînê yanê em bala me re dikişînê ku ti ferq û cudayî navberê wan û navberê çeteyên dewleta Tirk tune ne. Yanê eyn siyaseta dewleta Tirk dixwazê ji milikî de bi navê Artêşa Azad de bi hişkayî bi ser gelê Efrînê de derê. Yanê bi hişkayî ji her milikî de ji mila mesela revandinê, mesela yanê bi zorê erzaqê gelê Efrînê, bi zorê kên li bin erdê di wan, milkê di wan, her tiştekî wan bînin, îşkencê ku li serê wan tînin. Bi şeklekî din, bi rengekî nermahî ji yalê ENKS'ê de eyn siyaseta dewleta Tirk jî bi ser milet de tînin. Yanê ji milikî de hişk dikin, ji milikî de sis dikin. Lê ema her du siyaset ji bo berjewendiya dewleta Tirk ne. Berjewendiya dewleta Tirk jî çi qasa kê nibê hêzê ku di hindir Efrînê de maye, însanê di me Kurd paqij di hindir Efrînê de mane ku kê nibin hêza wan bişkînin û wan jî vegerînin wek çeta ji bo berjewend û siyaseta dewleta Tirk. Ji bo heger pêşerojê Heger dewlet nav netewî mudexele kirin, heger xwestin îhsakê çêbikin, xwestin hilbijartinekê çêbikin, xwestin tiştekî fermî dewletî di hundir Efrînê de çêbikin, leno siyaseta dunyê nebêlî wê bercewendî wê ku verê me re nizanê wê demê ku tam hakimiyeta wan li ser gelê Efrînê hebê. Fejber wê yanî em dibînin gelê Efrînê çi di hundir Efrînê de bûye, çi li derveyê Efrînê de bûye, yanî eyn wê îşkenca bi serê wan dê. Yanî ji milikî de me got gelê me li Şehba dixwazin cak din koçber bikin ji alanê derbixin. Ji milikî de gelê ku di hundir Efrîn de maye ê ku wê siyasetê qebîl neke gor wan zatî wê koçber bibe ji Efrînê derkeve û ê ku di hundir Efrînê de jî maye gor wana gerek siyaseta wan qebîl bike û wek çete çawa bi destê dewleta Tirk hemû karê dewleta Tirk dikin gelê ku di hundir Efrîn de jî maye bê moral bimîne bê hêz bimîne Tam vegerê bi wek wê çeteyên ku hewna dixwazin wek cemaetê ENKS'ê bi dest dewleta Tirk de bê. Belê heval Cemal ji xwe yanî eger bi giştî rewşa ku heyî ji şeş salan ve taybet eger ji koçberkirina ku bi darê zorê bû di heman demê de êrîşên dagirkeriya Tirk û pêkanîna bi dehan komkujiyan ku li dijî xelkên Efrînê, zarokên Efrînê hem di warê koçberiyê de hem di hundirê Efrînê de li kêlek wê siyaseta dorpêç û Xwestin bi rêbaza îşte birçîbûn û her wekî din kerasetên mirovî jî li dijî xelkên Efrînê ji ber gelek bandorên wê çêbûn. Gelek aliyan de pêlanên qirkirinê hene. Rojane sûc li dijî koçberên Efrînê tên pêkanîn lê li hemberî wê di asta navnetewî de bêdengiyek heye. Çima yanî divê li hemberî ewqas binpêkirinên mirovî bêdengiyek bi vê rengî derdikeve? Yanê bi rastî tiştê ku me ji şerê Sûriyê nas kiriye, yanê hemû saziyên em nekêm bin hemû sazî, piraniyên saziyên nav dewletî ê ku di bin navê mirovahiyê de kar dikin ya di bin navê parastina însana de kar dikin ya di bin navê heqê civakê di ciyaneke azad de kar dikin. Ema yanî wê siyaseta aşkere kir ku hemû hevê sazîna girêdayên siyaseta nav dinyê ne. Yanî siyaseta nav dinyê jî alemê hev sazina ji xwe re çêkirin, ne ji gelê bindest re çêkirine, ne ji bo şoreşekî bi vê rengî derkevê, carek din xwedî derketinê mirovahiyê bikê. Fe ji ber wê em dibînin demê ku mijarin gor bercewendiyê vê sazîna bin, gor bercewendiyê ku nav dewletî bin, Yanî bi rengê ragihandinê bi çi renga bê bi dinyê gî naskirin di piştgiriyê wan dikin. Yanî mînak di şerê Rûsya û Ukranya de yanî çiqasa dinyê ji propaganda ji Ukranya re çêgir piştgiriyê wan dikin, ji alê madî de, ji alê eskerî de, ji her alîkî de li hember Rûsya dikin. Yanî di şerê Filestînê de em dibînin çawa hemû dewletên nav dinyayî ê ku piştgiriyê wan dikin, ê ku piştgiriyê Îsraîl dikin. Lê ema ji bo me Kurda Yanî tiştê ku ez dixwazim ji gelê xwe re bêjim. Tiştê ji bo me Kurda yanî tim û tim hemû dinya li hember me kar dikir. Hemû dinya dijmin bî li hember me Kurda. Yanî ji dîrokê de heya niha. Ema niha tiştê ku bûye em xwedî proja kin, em xwedî siyaset kin. Fe ji ber wê em ê xwedî li hev di derkevin. Çiqas em kê nibin saziyê dixwe hîn mestir bikin, saziyê dixwe hîn sîstem li bikin, yekbûnekê tev gel çê bikin, gel di her alanekê de piştgiriyê me bikê. Demê ku em xwedî hêzik mekin bin û hêza me û em pêşerojik bin di çareseriya gundir Sûriyê û Rojhilata Navîn de çê bê. Fe wê demê çi saziyê navdewletî bûne, çi dewletê ku bi şeklekî yanî mubeşer mudexeleyî pirsgirêkê Sûriyê dibin, hemû dewletên ku niha li cihê xwe li vir digirin, wê demê gor wan em ê jî li her sazî civînekê hebin, em ê li her sahakî siyasî hebin. Lê ema ku heger em nikaribin xwedîderketinikê li rêveberiya xwe bikin, xwedîderketinikê li siyaseta xwe yê pêşerojê bikin, xwedîderketinikê li hêzên xwe yê eskerî, hêzên xwe yê siyasî bikin, wê demê yanî ti sazî navdewletî ku wan ji me re welatekî çê bikin, ku wan piştgiriyê me bikin yanî tune. Yanê tiştê ku ez dixwazim bêjim yanî hemû saziyên navdewletî ê ku di bin navê mirovahiyê kar dikin wê li karê me binirin. Heger karê me yê serkeftî bê, em rast siyaseta dinyê nas bikin, em kê nibin projeya xwe yê biratiya gelan bi hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyê û alanên Şehba naskirin bidin, wê demê xwedîderketinekî saziyên navdewletiyê jî wê çêbibe. Yanî çawa li DAIŞ me hêj dinyê mecbûrtî were piştgiriya me bike li berxwedaniya ku gel li hember DAIŞ kiriye, Demê ku piştgiriyê me girtine ne hezkirina ji Kurda re bî, ne hezkirina ji Bakur Rojhilatê Sûriyê re bî, ema hezkirin ji berxwedaniya ku me ji bo dinyê tev da li hember DAIŞ kir, wê demê dinya mecbûr bî bi siyasetekî rast, bi sîstemekî rast em ê carek din karibin ku em reqemekî di hundir çareseriya çi di hundir Sûriyê de bûye, çi di hundir Rojhilata Navîn de bûye, wê demê em ê kênibin bêdengiya navdewletî bişkînin û mecbûr bikin ku carek din Yanî me di rûpelên yekemîn kin di siyaseta dinyê de. Belê girêdayî axaftina we yanî çiqas girîngî heye ku bêdengiya heyî bê şikandin te di nava axaftina xwe de jî anî ziman. Yanî rast e ku ti hêviyên ku mirov ji wan bike tune ji ber ku piştgiriya siyaseta heyî dikin. Lê di rewşa ku heyî de ewqas pêlanên qirkirinê eger ev bêdengî dewam bike metirsiyên çawa hene bi taybetî di nav êrîşên ku heyîna, komkujiyên ku rojane tên çêkirin eger ev bêdengî dewam bike wê hîn zêdetir bi xwe re çi bîne? Heger vê bêdengiya dewam bike yanî em dibînin yanî bêmirovî bêînsanetiya dewleta Tirk yanî dibê ku êrîşên dewleta Tirk ji vê zêdetir bin yanî li ser gelê me. Heger bêdengî zêde bike wê demê metirsî golhevatinekî di navbera dewleta dagirker a dewleta Tirk û di navbera rejîmê de û di navbera Rûsyê de çêbike. Lê ema tiştê tê aşkerekirin ji bo gelê me nekeve wê tirsê jî. Yanî bercewendiyê dewletên ku di hundir Sûrê de rola xwe dilîzin, yanî di her wextekî de di her demekî de nikên bi hev re siyasetê bikin. Ji ber ku projeyê wan hemî li dijî hev in. Yanî çi projeyê wan ji milî dînî de bûye, çi projeyê wan ji milê ku hakimiyeta li ser siyaseta dinyê bikin, fehew yanî qolayî qolayî wê negînin hev. Me got yanî wê bêdengiya jî şikandina wê gor tiştê me gotî. Yan çiqas em hêzên xwe mekin bikin, çiqas em kê nibin li li rêveberiya xwe, li her projeyekî xwe xwedî derkevin. Em çiqas kê nibin berxwedaniyê li hember vê êrişina bikin, lenî li dawiyê çiqas êriş hişk bibin, bes ji mecbûrtî sazin navdewletî hene yanî heta demekê ku rê vedikin. Ji wir û şîn de yanî ne ji hezkirin, ji bo ku rûyê wan li hember dinyê reş nebê, ji bo carik din gelê ku em bangînê li wan dikin xwedî derketî mirovahiyê derkevin li hember wan dernekevin, fe mudexele çêdibin. Fe wê demê carik din Çiqas em kê nibin siyaseta ku di hundir Sûriyê de tê şixulandin, çiqas şerê taybet ku dixwazin yanî xaseten di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hat aşkerekirin, yanî dixwastin gelê Ereb û gelê Kurd li milikî berdin hev di carekê di bin navê qewmî Kurdî ku Kurd hatine xwedî derketinekî nû, dagirkerîkî nû li erdê Sûriyê bikin. Carekin di bin navê paristina eşîrtî de li hember rêveberiyê xwe sar derdixin, carek din ji bo meselayê aborî derdixin. Yanê hemû sûcên di dorpêçkirinê de çi ji milê rejîmê de bî, çi ji milê dewleta Tirk bî, dixwazin li hember gel bi şerekî taybet di sûcê rêveberiyê xwe ser kin. Lê heya niha hemû pêlanên ku wan çêdikir, bi yekbîna pêkhatiyên di hundir alanê de hew pêlana hatin şikandin. Em dibînin yanî şûna ku rêveberiyê xwe ser zehîf bêxin, Zêdetir girêdana gel û pêkhatiyên di hundir de bi hev re zêdetir dikin, zêdetir topleme li hem topîna wan li hember rêveberî xweser û li dor rêveberî xweser zêde dibe. Fe çiqas em kê nibin xwedî derketin li rêveberiya xwe û li gelê xwe û valatî di navberê gel û rêvebertiyê de em nêlibin, weqasa em ê kê nibin wê bêdengiya navdewletî bişkînin. Belê spas heval Cemal. Belê heval Cemal li gorî ku yanî ewqas êrîş û kiryarên li dijî xelkên Efrînê heye lê ji şeş salan ve helwest û mesaja koçberên Efrînê li gorî ewqas şert û mercên heyî helwesta wan çi ye? Yanê bi rastî helwesta ku gelê Efrîn di dir vê 6 salna de daye çi dagirkeriya dewleta Tirk bî çi hemû pêlanên ku li serê koçberin hatî bikaranîn yanê ciyê serbilindiyê. Yanî di dîroka nû de yanî gelekî wek gelê Efrînê di ciyana di ciyana nêzîk de rastî yanî ciyanekî qasî bi zehmet nehatî di vê dorpêçkirinê de yanî em dibînin di hindir muxeyemete de yanî di bin wê kolina de yanî di bin kolina de ciyanek dibe nekênê germa havînê biparêzê nekênê serma jivistanê biparêzê. Ji milikî da dorpêçkirinekî li ser alanê bi tevahî ye. Yanî debara ciyana ciyana însenî herojne yanî heroj ku însan kênibê ciyana xwe pê derbas bike pir wextê da rastî astengînî pirî mekin tê. Yanî di me dî yanî di pir jivistana da me nikênî heta sotemenî ji ger re peyda bikira sermayekî mekin da bûn. Ne bes ê ku li hindir muxeyemete da ciyan dikin yanî heta ê ku di mala da ciya dikin hew malina yanî heger tu rast ku însan wek însan tê da ciyan bike ciyan tê da nabe. Ji ber ku alanekî şer bî yanî hemû tiştê gerekê mirovayiyê ji bo ciyana xwe bikin yanî bi şeklekî acil ji wan re tê temînkirin ne bi şeklekî simûde temînkirina wan ne qolayî ye mesela tenduristiyê rastî pir îşkenca tê. Heta demê ku dixwazin derbazî bajara Helebê bin yanî astengî ji ger re çêdibe. Yanî çi ji ya lê rejîmê de bûye çi ji yanî ji ya lê rejîmê de bi rengî astengî çêdibe. Jê astengî ji bo çiqas kênibin pera ji milet vê hewacîzna bistînin ji milikî de jî rastî astengên demê ku biryarekî siyasî bên hişktir dibe. Yanî tiştê ku dikevê vir bi fîatin buha tê yanî kelifandin wê demê netîceyê ku derfetê kar jî di hindir alanê de tune yanî zû zû milet nikêne hewcetî xwe peyda bike. Ji milikî din de yanî projan ji ber ku hemû deverên ku miletê Şehba da ciyan dike ji sînor va nêzîk in li ser sînor ne. Yanî her roj dengê topebarana tê, her roj rastê topebarana tên. Rixmî her tiştekî û her êşekî ku gelê Efrînê di hindir vir de tev gelê Şehba dikişînê, rixmî wê biryara ku roja yekemîn ku ji Efrîn derketine biryara berxwedaniya serdemê di qonaxa xwe de duyemîn de wê çawa kênî bin carek din Efrînê rêzgar bikin carek din biftirin warê bav û kalan. Hew berxwedaniya, hew hêza piştî 6 sala yanî em heya niha di çavê zarokên xwe de, di çavê day û bavên xwe de, di çavê hemû gelên ku li vir ciyan dike israrkirina berxwedaniyê li hember dagirkeriya dewleta Tirk. Ji ber ku miletê ku li vir ciyan dike xaseten di vê 6 salê koçberiyê de gîşt wê heqîqetê wê rastiyê heger miletê Efrînê, gelê Efrînê ji hindir alanên Şehba de koçberî alanên di dibe fe wê demê proja Efrînê û pêşeroja Efrînê wek pêşeroja Lîwa Iskenderon dibe wek pêşeroja ey bajarekî din ku dagirkeriya dewleta Tirk destê xwe daye ser. Fe heqîqeta naskirina vê tiştî ji aliyê gelê Efrînê de tev rihê berxwedaniyê ku gelê Efrînê û hezkirina wî ji Efrînê re wê demê çiqas êş rastî vê gelî tên, çiqas tengasî rastî vê gelî tên ema biryara berxwedaniyê ku li hember hêzên dewleta Tirk û çete û hember hemû tiştên ku serê alanê de tên çi ji milê dorpêçkirinê de bûye, çi ji milê zehmetiya deverên cîhanê de ku însan kênibe hewcetê xwe yewmî pêk bînê fe hew tişta dibe sedemekî esasî ku milet ji xwe re kirî qaîde wê çi dibe mila bibe ema ti carî destê xwe ji herêma Şehba venagerê û bervê wê bervê gel wê her tim berve Efrînê be. Belê eval Cemal ji ber ku em bi dawiyê ve diçin em gîştin dawiyê hema Kurd eger mesajek we ango hûn bixwazibin di dawiyê de tiştekî jî bêjin. Tiştê ku ez dixwazim bêjim yanî ez carek din bang li gelê xwe dikim. Ji ber ku pir û pelên şerê taybet dixwazin yanî carek din tesîrê xwe li gel bikin. Yanî em baş siyasetê nas bikin. Em dibînin me got yanî di hindir axaftinê xwe de jî me got yanî dewleta Tirk ne di hêza wî pir mekin dayê. Zehîfbûna ku dewleta Tirk derbas dibe hêj ku siyaseta dewleta Tirk gî vegerê ku carek din yanî em dibînin bang li Beşar dike, bang li Sîsî dike, bang li dunyê tevayî dike. Yanî wek însanekî di avekê de difetisê û dixwaze destê xwe bavê her tiştekî ku xwe pê xelas bike. Roja serkeftinê nêzîk bûye, roja vegera Efrînê nêzîk bûye. Heya niha me bi hev re berxwe da, çi rêveberî dibe, çi gel dibe em yek in, em zarokê vê gelî ne. Em ê carek din bi hev re berxwedaniya xwe berdewam bikin heya ku em carek din. Efrînê û hemû deverên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de em rêzgar dikin û bi serbilindîkê heger vegerek me Efrînê hebe wê bi serbilindîk bê tevgerê xwe be. Belê spas. Belê guhdarên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû Cîgirê Hevseroketiya Meclîsa Kantona Efrîn û Şehba heval Cemal Reşîd em spasiya te dikin ku tu bû mîvanê me. Spas ji bo we û ji bo hemû guhdaran. Belê spas. Guhdarên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.